Ji bajarê Kobanê Mihemed Îsa bavê Feyadê 13 salî li gel min e. Mihemed bi xêr hatî. Hûn dibêjin kurê we hatiye birin. Çawa hatiye birin û texmîna we. Sax bî serçavan heval Dilbixwîn. Heval Dilbixwîn birayê Dilbixwîn. Serçavê te sax bin. Dilbixwîn dengê min tê te? Dengê te rind tê min. Ti ka ji min re bêje kurê te kurê te çawa birin? Kurê min saet riya şev baş kurê min saet di dî bi şevê gundek nêzikî me bû çûbû li wê derê. Ez çûm ez hatime Kobanê li kî derê geriya min nedî dibê herê cem belkî cem hevalê ciwanan bê. Min cem ciwanan jî got min got birayê ciwan binê ku birayê kurkê min li cem wê emrê xwe 12 sal in emrê kurkê min 12 sal in belkî hûn qasir e belkî hûn vegirine malê emrê kurik 12 sal in min Dar me kê derê dibê cem hevalê ciwanan binêre. Ciwan jî ez nizam ecbê cem wan e cem kesî din e em got silavên min jê re hene belkî kur Ê baş kurkê e. min vegerînin. Aha. Mihemed, çawa birin, çawa birin? Kurê te li ku derê birin? Kê bir? Kê dît ku dema kurê te birin? Kurê min em nizam saet di du gundekî nêzikî me bû çibû wê derê. Aha. Di wî gundê jî min got belkî vegere malê ez hêviya mam nate malê. Ez îro çar rojan min Kobanî bajarkî da hevdu ez nizam kurkê min ku de birin. Yanî bes a ku kurkê min li kê derê umrê xwe 12 sal e min got belkî ji me re vegerine malê kurkê min. Tu çûye çi cihî ka ji min re bêj. Li Kobanê tu çûye ku derê? Eywa. Te li kurê xwe pirsiye. Deng tê? Dengê te tê min. Te çû li ku derê li kurê xwe pirsî? He? Te çûyî li ku derê Mihemed, te li ku derê li Kobanê li kurê xwe pirsî? Tu çûyî ku derê? Te li kîjan qapî xist? Erê erê min erê li Kobanê min li her derê pirsî dibê me va kurkê te nedî. Min got heya îro bû roja pêncşemê saet di du de îro jî bû çar rojan. Yanî em teqiyan em bihecîn binê a ku kurkê min cem kê ye. Umrê xwe 12 sal in. Miqesir e belkî kurkê min vegin umrê 12 sal jî qet ji kesî re nabê. Aha. Da Îro bû çar rojan ji riya pêncşemê saet di du de heyn ha kurkê wan nedî. Em elmuhim ku li kê em tem min bibin ku kurkê min bi silametî vegirine mal umrê kurkê min 12 Erê erê. sal e. Çawa hûn dizanin ciwanên şoreşger birine? Tu dibêjî em çûne cem ciwanan. Ciwanên ciwanên şoreşger e qesta te? Na Aha. Em nizam ku ciwan e. Ez bêm her kes em darin li cem hevalên me ya asayîşê ye çûme kantonê dibê herin vaya ji me re nabe ji eskerî re nabe. Ê Dibê ça herin cem ciyê ciwanan. Ciyê ciwanan jî ez çûm min got xeyo binê ku kurkê min li cem wê vegerînine malê ez binêm silav bikim. Umrê kurkê min 12 sal in hîro bû çar rojan me ne xwar ne vexwarê nan ber me de narê em bes silaviya kurê xwe binêm silametiya kurê xwe binêm ka kurê min li ku ye. Ê bisekine. Deqakê. Em ji hev fêm bikin. Kurê te ji mal Ez bêm derket ku cem wê Bêje. Ez bêm ku cem wê jî bes ji me re sualekê bişînin binê kurkê min cem wê silametî sebire li wir bê bes ez tem min bibim. Îro bû çar rojan min ti ew kesî ti manewî neda min. Ê belkî çûye mala hevalekî xwe, mala meriyekî xwe, tu çawa zanî birine yanî. Belkî bi xwe çûye ciyekî, caya ê çûye ku derê. Neçû kê, neçû derekê. Kurkê min ku biçe kê derê elim wê vegerê mal. Îro bû çar rojan. Riya pêncşemê saet di du de heya ro îro îro bû çar rojan. Em jî saziyan, malbatê şehîdan li malan gişkî bajarê Kobanê sibê darim, êvarê têm dibê me va kurkê te nedî û kî jî dibê em bibînin em ê xeberê bidine te. Bes ez jî te min bibim ez jî dixwazim. Deqakê, texmîna te diçe ser çi? Texmîna te diçe ser çi? Kurê te çawa biribin, kê biriye? Yanî texmîna te çi ye kurê te belkî belkî ji te qeherî be çûbe? Na kurê min ne mal acizî hebû tewk wexta ku ji malê çûbû ez ne li mal bûm. Ez hatim diya zarokan diya Feyîd re min got kanî kurkê min? Got wela nizam çûyê gundekî neqebê me û di were ye. Ama ha were ha were me kurkê xwe nedî hîro bû çaw û ne acizî hebû ne hevgirtin hebû tiştek tune bû. Ez hatim kê derê jî dibê cem hevalê ciwanan binêre. Ê baş e tu çûyê cem hevalên ciwanan. Tu çûye cem ciwanan. Ez Tu çûye cem ciwanan. Ciwan ji te re dibêjin ne li cem me. Ez jî çûm min sûret jî dayekê, min navê xwe jî dayê, min elwan jî dayekê, min sûret reqemê wî jî dayê, min got hevalê ciwan binê ku cem we bûn jî bes ez te min bimim ku cem we îsa bira bi cem we. Kurkê min umrê xwe 12 sal in. Bes ez te min bim hîro bû çar rojan ez nizam kuştine, mirî, mayî te min bimim ku cem wan e jî îsa bira silametiyê dixwazim. Kî dibêje li cem ciwanan e? Mihemed, kî dibêje kurê te li cem ciwanan e? Kî dibêje Ez dixwazim bi silametî kurkekî min heye dixwazim bi silametî umrê xwe 12 ser in vegerê mal hîro çar rojan yanî ne qola ye hîro çar rojan li hundirê me teqiya. Ez dixwazim ji cem ku cem wan jî kurkê min vegerînin ji min re hûn umrê kurkê min 12 sal in. Dar me asayîşê daîreyê Kobanî gî nihêrin û xeyrê giştî dibê em ê xeberê bidine te ye. Baş. Her kes jî dar me kê de jî dibê herin cem hevalê ciwanan. Kî dibêje çûye cem ciwanan? Kesî dîtiye ku ciwanan biriye? Ez temam min tiştek fehm neke. Ez gê yanî herim cem ciwanan binêrim, ez cem asayîşê binêm, merkezan binêm. Daîreyek min nedî û min gî digeriyam. Deqakê ez ka ez dixwazim vê bizanim. Kurê te ji mal derket çû ku derê? He? Kurê te ji dema ji mal derket çû ku derê? Kurê ku min ji mal derket gundê neqeba me gundek li nêzikî me heye pê re dibê Taşlûk. Ha kurê te çû Taşlûkê. Li wê derê jî Çû cem kê? Erê gundê Deqakê. Deqakê. Kurê te ji mal derket Gundê çû Taşlûgê. Deqakê. Erê erê Kurê te çû ez wexta ku çû ez ez ne li mal bûm. Deqakê. Ez ne li mal bûm ez hatim diya zarokan re min got kanî got feya çûyê derê hanê û dikê were. A were got çûyê Taşlûgê. Dawiyê ez sopê ketim got Taşlûgê re li wê derê re birine çûye. Kê dîtiye ku birine? Kesekî dîtiye ku birine? He? Kesekî dîtiye, kesekî diye ku kurê te birine. Malbateke li wê derê bû li Taşlûgê. Aha. Got me got me dî matorek hatê li kurkê te lê kirine û bibirine. Keçikeke çûçik hebû yeke çûçik bû. Wê Gotê dîtiye. hatine li mîtor kirine û zarê kurkê te birine. Ez jî dixwazim ku cem kê te min bibêm kurkê min emrê xwe 12 sal in kurkê min vegerîne malê yanî emrê 12 salî ji kesî re nabe. Û ne wexta tiştekî ku vayan ji tiştekî re be. Hîro bû çar rojan ez tem min bibim ku kurkê min li ku ye ji min re vegerîne mala min kurkê min. Baş e. Kurkê min jî ew ê min î mezin e navê xwe Feyad e. Hêvî dikim kurê te vegerînin. Ez dixwazim kurê min. Kurê xwe bipirse. Ez dixwazim ku erê ez ê sibê darime bajêr Kobanê ê mîtorekî min heye êvarê vegerin. Ez dixwazim kurkê min vegerîne bi silametî ku kê biribê vegerîne mal ez jî tem min bibim ez îro çar rojan ez ê min ecebê kuştine, ecebê çekirine zîndanan e, ecebê çekirine feydan e, çekirine derane ku ez jî tem min bibim zanim yek mehele yek sualekê bidin ku qelbê min tem min bibe ku tevî cem wan jî ez zanim ku li cem wan îro çar rojan û kesî silav tiştek cewab neda min. Hêvî dikim kurê te vegerînin. Ez dixwazim kurê min vegerînin. Siheta te xweş be. Ez dixwazim silametî kurê min vegerînin û silav ji te re wekî din jî ez çi zame. Roja çaran e a kurkê min gotin jî silav siheta te xweş be. A ez bî tenê dixwazim silavê. Be me dengê te gihande her kesî ku kurê te birine, kurê te li cem wan e. Erê kurê min emrê Dengê xwe te 12 sal. dibîsin, dengê te dibîsin. Ez jî te sivas dikim. Û xeberê hevalê mezlûmê me jî belkî ew jî lê dinêre. A sevaziya min ji wî jî heye ku zilamê min ê hanî çi kurkê min ewiya ye emrê xwe 12 sal in ez jî silavê min ji we giyan re hemû re hene ku kurkê min vegerînin bi silametî vegerînin malê min. Mala te ava. Gelekî spas. A wekî ne gijik bû. Mihemed Îsa bavê Feyad ku dibêje. Ez Ki bêje kerem ke bêje. Ez sibê darime Kobanî Vedigerêm heya nîvro. A wekî din ez dikê silava xwe ji wan re bêjim bes kurkê min bi silametî ku li cem wan e bira kurkê min vegerîne mal û silava min ji ser wan re heye. Mala te ava. Gelekî spas. Mihemed Îsa ji Elbet Kobanê. silavê min jî ji ser re hene ku kurkê min vegerîne silametî û bes.